Ez li aliyê Navenda Hevkariya Hizbên Rojhilata Kurdistanê pir bi dil spasê tek tekê we dikim ku we zehmet û wextê xwe danî bo beşdarîkirin li vê yekê. Ya rastî ewa ye em Kurd li roja îro de tiştê bo me here girîng yekgetiya me ye, yekgirtina me ye. Eger em yekgirtî nebin, eger em yekgirtina xwe çê nekin, em ê hela jî sedan û hezaran salek em têne pelçiqandin, em têne kuştin, têne derbiderkirin, şîmyabarankirin, enfalkirin, tu tişt nema li serê gelê me de neyînin. Ema îro jî em Kurd hela me nekariye Em hikûmeta xwe, welatê xwe ava bikin û bibine xudanê hikûmet û welatê xwe. Welatê me niha jî dagirkirî ye. Bo me xemeke mezin e. Ema ez hîwadar im hêzên siyasiyên Kurd bi giştî yê her çar parça bi taybetî Rojhelatê Kurdistanê yekgetiyeke xurttir çêbikin. Ewa ku îro Navenda hevkarî li Rojhelatê Kurdistanê hatiye avakirin, cihê dilxweşiya me hemiyan e. Ema dibî navenda hevkarî li vê yekê gelek bihêztir, gelek li wêne mezintir bike. Hêzên xwe yê siyasî, dîplomasî û pêşmerge yek bêxe. Me îhtiyacî bi yek hêzê heye. Me îhtiyacî bi yek dîplomasiyê heye. Niha bi sedan kesan Kurd têne vira, bila bîr û bawerê wana cida bin, bila çep û rast û her alî ki dibin bila bibin. Ema tiştê bo me girîng netewa me ye, xaka me ye, awa me ye. Careke din ê li aliyê navenda hevkarî de gelê gelek Sipasa tek tekê we dikim we îş û emel û karê xwe hêlaye ûn vira beşdarî vê çalakiyê bûn. Hûn her bijîn, hûn cihê iftixara gelê xwe ne. Her bijîn û serketî bin, bijî Kurdistan, bijî yeketiya Kurdan. Gelek sipas bo hatina we.